Musulmanê ezîz di dewra Mekkê de rokê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem bi Cebraîl aleyhî selam re rewû Mî'racê. Ê ku cennet bi çavê xwe dî bîneke xweş ji cennetê tê ye. Pirs kir ku ya Cebraîl va bîna bîna çi ye? Cebraîl aleyhî selam got ya Resûlê Ekrem va bîna bîna maşîtê ye. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem meraq kir, Ya Cebraîl, va bînê ji bînê cennetê xweştir, bînê maşîtayê, min pir jê hez kir, pekî xwediyê vê bînê maşîta kî ye? Tu kanî ji min re qala maşîtê bikî? Maşîtê çi emel kir hîro bînê maşîtê li ser bînê cennetê ketiye? Xwe digeyînê pozî min e, bi wê bînê xulqî min fire diwe ya Cebraîl. Cebraîl aleyhî selam got ya Resûlallah maşîta di qesrê Fîreûn de dişuxiliya. Mûsa aleyhî selam Nebî Mûsa got di dewra Fîreûn de bû pêxemberê Rebbê alemê ezze we celle. Fîreûn li hember Mûsa aleyhî selam ji gelê xwe re ji miletê xwe re digot ku Ene Rabbukumul E'la, Ez Xwedayê we me, ez, hûn ê bes ji min re herne secdê, hûn ê bes min qebûl bikin, xênceyî min Xwedê tune, ez Xwedayê we me digot Fîreûn, Mûsa aleyhî selam jî na digot, La îlahe îllallah, Xwedê yekî tenê ye, kesekî benzemîşe Xwedê di wê tune, tu jî nolê me ebdekî, beşerekî, qûlekî, însanekî. Xwedê xwediyê erd û ezmana Rebbê alemê Subhanehu we Teala ye. Li qesra Fîreûn de pîreke di şoxilê ye, sê zariyê xwe jî hene, qîza Fîreûn heye, vêca va pîra di qesrê Fîreûn de bîye berberê qîza Fîreûn e. Rokê porê qîza Fîreûn şe dikê, şe ji desta dikevê xarê, xwe xare şê dikê, gu dikê şê rakê, dibêjê Bîsmîllah, Bîsmîllah, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Wê kelîmê dibêjê xwe xare şê dikê, wî şeyî bi navê Xweda Ezze we Celle radikê. Qîzê Fîreûn. Berî xafiz dikê pêva dinêrê. Maşîta, gerek gote xwe xare wî şeyî kir, te dest avête wî şeyî, gote şera kir, gerekê te bigota, Biîznihî Fîreûn, biîzzetî Fîreûn te bigota. Ama te go Bîsmîllahî Allahu Ekber, Bîsmîllah te go, ma xêncey bavê min ti Xwedêyê di hene, Ma xêncey bavê min Reb hene, ma bavê min ne Rebbê we ye, te te ji kê re got Rebbê min? Ma şîta ji qîzê Fîrewûn re dibêje, Divê Xwediyê erd û ezmana, Xwediyê me Xwediyê bavê te, bes Rebbê alemê ezze we celle ye, bavê te jî nolê me qûlek e. Qîz li ser qoltixê radiwê dirivê darê cem bavê xwe. Bavo, bavo! Va beriberê min wextê ku xwe xare şê kir, ku dest avête şê rakê, ne go bi îzzetî Fîreûn, go bîsmîllahî Allahu Ekber, yanî xêncey te ji xwe re Xwedêyeke çêkiriye, xebera te jê heye bavo? Fîreûn dibê na qîza min, xebera min jê tune hele banêke banêke, hele bira were huzûra min. Banê dikin, maşîte pîreke ya şêxa çel 45 in, li huzûra Fîreûn sekiniye. Fîreûn di wê qîzê min ji min re di heqî te de yek gotin gotin, rast in gotinê qîza min an derew in? Ya Fîreûn, ku qîzê te ji te re çi gotiye segî tev rast e. Pekî ma xênceyê min Xwedê hene, ez bi Xwedayê Mûsa aleyhî selam îman dikim. Xwediyê erd û ezmana, Rebbê alemê ezze we celle ez îman dikim ey Fîreûn, tu jî nolê me însanekî, ebidekî, beşerekî. Fîreûn dibêje çito tu min qebûl nakî? Ene Rabbukumul e'la, ez Xwediyê we me, ez dibêje Fîreûn. Ama ew pîrê ku îman bi Xwedê kirî, îmaneke mezin bi Xwedê kirî, ji Fîreûn re dibêje ku tu, tu, tu jî eynî wekê me nola me beşerekî, tu jî eynî nola me însanekî, bes Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala Xwedê ye Xwedê, xênceyî Xwedê Xwedê tune ne. Ez ê kesekî nas nakim xênceyî Rebbil Alemîn. Îmanê xwe îmaneke viqasî mezin e. Îmanê maşîtê çiqasî îmaneke mezin e, em dikin a di îmtihanê wê de fehm bikine. Li ser îmtihanê maşîtê em dikê ji mezinahiyê îmanê maşîtê re bûne mîvan e. Fîrewûn, Madem tu min qebûl nakî, te ji bilê min xêncey min, te ji xwe re xwedêyekî di çêkiriye, tu bîye rêwiyê riya Mûsayê, De were binêre ka dikê na çi werê serê te yê. Bane eskerê xwe dikê, herin her sê zariyê vê hûn in. Di kîtabê Ehmed Îbnê Henbel di Musnedê de derbas diwê, di rîwayetî Îbnî Maceyê de va rîwayeta derbas diwê, hinekî rîwayete ferqlî ye ama nêzîkê hevdu benzere hevdu ye. Rîwayet dibê sê zariyê xwe hene. Her sê zara hanîn, yekî du sê mehîn ye di qundaxê de ye, yekî sê çar salî ye, yekî pênc şeş salî ye. Maşî ta, zû ji riyê xwe vegere, bêje ku ez te qebûl dikim ey Fîrewûn, ku tu min qebûl nekî se, ez dikê çêlikî te, zarokî te, li pêş tavê te çavê te çekime nava yaxê ku hatî qijirandine. Maşî ta dibê Fîrewûn, dilî te çi dixwazê wî bike, Tu nikanî min ji riyê min dagerînî, ez ji riyê xwe danagerim. Li hember zulmê Fîrewûn maşîtayê serê xwe rakiriye. Ma zulm tenê ku însanek bomba li ser mera de bibarînê, destê xwe qirikê însanekî kê, ma zulm va tenê ye ku yek haşa xwe têkê şûnê Xwedê, nola Nemrûd, nola Fîrewûn, bêjê ez î Xwedê me, ez Xwedê me. Xwedî qanûn û qural û qaîda ez im, taxûtiyê bikî, li hember wî taxûtî tu serî xwe rakî, li hember zulmê te serî xwe rakiriye. Zulma tewre mezin vayê, kufra tewre mezin vayê, ew kesê xwe têkine şûnê Xwedê, qanûn û qaîde û quralê Xwedê deynine hêlekê. Bes bêjin ku qanûnê me li ser we gêçeline. Îşte wana taxût in, Ne'let li ser taxûta win. Em dikê vê rind zaniwine. Dinya, dinya Xwedê ye. Va dinya, dinya Rebbil Alemîn e. Madem dinya Xwedê ye se, gerek e şorê Xwedê, gotinê Xwedê di vê dinyê de derbas bûn. Madem dinya, dinya Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ye, awê çaxê Xwedayê vê dinyê jî Xwedê ye. Got Xwedê jî însana re çi hez kiriye se, got çi gotiye se, Di navê kîtabê fiqhê de got çi derbas wê ye se, got qural û qaîdê şerîetê îslamê çi ye se, wê gavê dikê qural û qaîdê şerîetê li vê dinyê derbas bi wê ye. Ama Fîrewûn gotiye ku xwediyê vê dinyê ez im, xênceyî min Xwedê tune, Maşîtê jî gotiye na, xwediyê me Rebbil Alemîn Ezze we Celle ye. Ewladê maşîtayê hanîne huzûrê, de got sîtilekê tijî yax kin, êr bere binidin bira yaxi tê de biqijirê. Yaxi di sîtilê de diqijirê ye. Ew kurê maşîtayê pênc şeş salî girtin li pêş çavê maşîtayê. Bifikirin dayikeke kezew çiqas ye şêrîn e. Kezewê maşîtayê li pêş çavê maşîtayê çe dikine wê qazanê yaxê ye. Di sîtilê yaxê de deng bi wî zarokî pênc şeş salî dikevê ye. Ban dikê ew zaroka li hember qareqarê wî zarokî ban dikiye diya wî zarokî maşîta. Her di bi hev re ban dikine. Ama maşî ti îman kiriye îman. Ji bo wê îmanê xwe jî îro bedelekê didêye. Bawerî, îman, ji me bedelê dixwazêye. Li wê derê bedel li tê dayîne. Bedeleke pire giran e. Ama wê bedelê semede Xwedê didêye maşîta. Bedel li hate dayîn. Zarêkî xwe di nav yaxê de qijirî. Hesti ji yaxê derxistin. Çekire nav rûyê maşîtayê. Maşîtê xwe teve wa hestiyana kir. Hesti ramûsan hesti bîn kirin. Li ser wa hestiyana de digirîye maşîta. Maşîta, hadê were, were min qebûl bike, bêje bi îzzetî Fîrewûn. Na got Maşîtayê na. Her du zarê ji hemêzê derxistin, dest û nigê Maşîtê girêdan, mehekê du meha bê nan berdan, bê av berdan. Maşîta bêyî zarî xwe mehekê didiya li dûre zarî xwe li derekê de ma. Paşê Fîrewûn banê kir, Maşîta! Hişê te hatine serî te ya hîn natine serî te? Elhemdulîllah hişê min ku min Xwedê nas kir hate serê min. Ez ê rêwiyê riya Rebbil Alemîn Ezze ve Celle me. Hişê maşîtayê natine sêrî ye. Hele careke din sîtilekê tijî yax kin. Wî zarî wê ye dijî hûn in. Sîtilê tijî yax bû. Di binê sîtilê de gurre gurre ar vê dikevêye. Yax tê de diqijirêye. Zariyê maşîtê dijî li pêş çava çekirine nav wê yaxê. Qarinî bi wî zarî jî dikevêye. Kezewa maşîtayê dişewitêye. Ama bedel semede Xwedê tê dayîne. Madem semede Xwedê ye se, dikê şûnê xwe de bisekinê maşîta. Nola Îbrahîm eleyhîsselam teslîme wî arî bi wê ye. Çimkî Xwediyê wî arî jî Xwedê ye. Xwediyê wî îmtihanê jî Xwedê ye. Îmtihanê semede Xwedê tê dayîne li wê derê. Ew zariya jî kete nav wê yaxê. Qarinî bi wî zarî jî dikevê. Hestê ji nav yaxê derxistin. Çekirine dawê maşîtayê. Hestiyê wî zarî xwe jî ramûsand. Hêsirê ser de barandin. Xwe tevê kir. Berxa min, delaliya min, diya te bi qurbane te wê got. Li ser wî zarokî de jî maşîta giriya, giriya, giriya. Ar bike zewa maşîtayê ket. Fîrewn, Maşîta, hişê te hatine serî te? Elhamdulîllah hişê min el serî min in dibêje. Ama çavê xwe yê tiji hêsir in. Eynî nolê royekî avê hêsir ji çavê Maşîtayê dimeşine. Got vê carê hele wî zarî Maşîtayê di qundaxê de pênc-şeş mehînî wûn in. Wayî çekine nava sîtila yaxê. Ji hemêjê maşîtayê kaş dikine, maşîta nadê kê ye? Midin di wê bewikî min midin. Bewikê ji hemêza maşîtayê derxistin. Maşîta tu dikê du kelîma bêjî ye. Ez Xwedayê Mûsa qebûl nakim, Fîrewûn Xwedayê min e. Va her du kelîmana bêje, va her du peyvana bêje em zariyê te bi te din. Maşîta hinekî şûnê xwe de sekinî, muhesaba nefsa xwe kir. Ecebe ez va her du kelîmana bi serî zimanê xwe bêjim, ma ez ê ji dîn derkevime? Ecebe Xwedê ye ji min biqeherê ya ji min neqeherê ye? Muhesaba xwe dikê ye, got tam diwêjê temam, ez ê va her du kelîmê ku Fîrewn ji min re gotinî bêjim, ez ê zarî xwe ji nav destê zalima xelas bikime. Got dikê wa her du kelîmana bêjê ye. Xweda Ezze we Celle got çito Îsa aleyhî selam di hemêza dê de, di hemêza Meryemê de şorê kirin da, îro jî di hemêza zalima de kurê Maşîtayê, bewikê Maşîtayê şorê kirin didê ye. Bi emr û fermana Xwedê sewt bi wî bewikî ket, Diya min, aman, aman semede min mekewice, li şûnê xwe bisekine, Ji me re cennet heye diya min, ji me re cennet heye anê got û maşîta li şûna xwe de sekinî. Zalim dersê ji zimanê wî bewikî jî nastînine. Careke din sîtila yaxê di bin de ar vê dikevêye, yax di sîtilê de diqijirêye. Ew bewika jî çekirine îçî wê sîtilê. Ew bewika jî di wê sîtilê de qijiriya. Hestiyê xwe û goştê xwe ji hev veqetiya. Maşî ta beregirî didê ar bi kezewê dikevêye. Misilmanê ezîz Xwedê hewinî. Ez zanim belkî çavê we jî şil diwine. Ama berî çavî we şil bûn bira dilî we şil biwê. Hele muhesaba vê nefsê xwe bikin. Got îro hûn li şûnê maşîtayê wî yana we dikê çi bikira. Belayê îro li serî we de tê belkî qasî belayê maşîtayê neyê mezin e. Ama ew bela ku serî we de hat li hember wê belayê wê musîbetê hûn çito serniga disekinne. Hîro ku hinekî erd li teng di te teng di wê ye, hinekî beriyê te boş di wê ye, hinekî dolar, euro, zêr gurra di wê ye se, hinekî ku kîloyê be'can û firenga zêde di wê ye se, ku hîro xwani dest te nakeve tu li derva dimînî ye se. Nola maşîtayê li hemberê sixintiyê dinyayê tu kaniye li ser niga bisekiniye yoxsa tu nikaniye li ser niga bisekiniye. Hele carê muhesaba nefsa xwe bike. Semede malê dinyê tu bi destê xwe ewladê xwe çe dikî nav êre ya tu çe nakiye nav êre. Muhesaba nefsê xwe bike ey misilman. Li wê derê maşîta sekinî, ew zariya jî di nav wê yaxê de qijirî. Vê carê sira sira maşîta ye. Fîrewûn dibêje ku ey maşîta, tiye ji riyê xwe vegerî ya tiye ji riyê xwe venegeriye? Maşîta dibê veger semede min tune. Sê ewladê min berî min çûn, vê carê sire sira min e. Maşîta jê ku dikê çekine nav yaxê ye. Fîrewûn hêviyeke mişte heye. Kerem ke maşîta, hestiyê min jî dikê nola zariyê min ser yaxê kevin. Rica min ji te vayê, hestiyê min û zariyê min tev têke tirbekê. Ê Fîrewûn guhi nadêkê. Maşîta jî Bîsmîllahî Allahu Ekber dibêjê. Eynî nola Îbrahîm eleyhîselam li hember arê Nemrûd Îbrahîm eleyhîselam xwe çekire nava êr. Xweda Ezze we Celle li ser teslîmiyetê Îbrahîm eleyhîselam bi emr û ferman kir ji wî arî re, Ya naru kûnû berdew we selamen ala Îbrahîm. Kûnî berdew we selamen ala Îbrahîm. Li ser Îbrahîmê min honik bûwe. Îbramê min mêşîne, Xelîlê min mêşîne ey ar. Xwedê ji êr re emir kir wê royê. Îro jî belkî ji wê yaxê re emir dike. Ey yax! Wê diyê me şewitîne. Belkî beden dişewitêye, ama Xwedê Eziyetê wê bedenê bi ruhî wê tehmkirin nadê, em nizanin. Li wê derê jî Xwedê zanê. Ama nola Îbrahîm eleyhîsselam maşî ta li hember taxûtê wê dewrê Fîrawûn ne'letullahî eleyh teslîme Rebbê alemê ezze we celle dibêye. Û vêca maşîta jî kete nava wê yaxê, hestiyê maşîta jî li ser yaxê ketin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Gura û Mî'racê go ya Cebraîl va bînê wayê xaşê ji kê derê tê? Cebraîl go ya Resûlallah va bîna ji tirba maşîtê û ji tirba zariyê maşîtê tê ye. Va bîna bîna maşîtê û bîna tirbê zariyê maşîtê ye. Va bîna bîna teslîmiyetê ye teslîmiyetê. Îro gotin nola maşîtê kanî wî di vê dewrê de teslîme Rebbê alemê wî. Got çi xasa taxût hene se bi zimanê xwe bi destê xwe gotin taxûta ret bikî se. Got çi qasa qanûnê Ewropê hene qanûnê beşerî hene wa qanûnana têkî bin nigî xwe qanûnê Xwedê deynî ser serî xwe wellehî siweda Ew bîna ji tirba maşîtayê hatî dikê ji tirbê te jî weriye bi îzna Xweda. Ew bîna, bîna teslîmiyetê û ku kî teslîme Xwedê biwêse bi dil û can, ew bîna dikê ji tirbê wan weriye înşellah. Em jî teslîme Rebbil Alemîn Ezze we Celle biwin û em dua bikin, Ya Rabbî sebbît qelbî ala dînike, Ya Rabbî qelbî min, dilî min li ser dînê xwe sabît bike înşellah. Û em dua bikin, Ya Rabbî heya nefesa dawiyê nigî me tu kesa ji bin me meşemitîne, li hember şeytan eleyhî le'ne dîrayetekê nasîbê me ke. Ya Rabbî me ji ehlaqê Îslamê bêpar meke. Misilmanê zêde qedirgiran Xweda Ezze we Celle di nav ayetê Quranê de dibêje, Dibê ew tiştê hatinî serê ummeta berî we ku heya nêne serî we jî win diwên belkî em dikê têkevine cennetê ye ku heya nêne serî we, heya hûn jî necerifin, heya hûn jî netirsin, heya hûn jî nebehecin, heya hûn jî tî newin, birçî newin, eziyetê newinên li ser rûyê dinyê. Teslîme Xwedê newin li hember we bela û musîbetê musallata bedenî we bûyî win cennetê bi çava newinin. Xweda Ezze ve Celle pir tişt ayne serê we ummetana. Ewana gî ji me ra örnegin. Bi heyatê wan ve em dikê binêrin. Dikê werê serî me ye jî. Di esrê 21 de belkî dikê me çe nekine nava sîtila yaxê ye. Nola Îbrahîm eleyhîsselam dikê ara şên nekine, gur nekine, geş nekine, me çe nekine nava êgire. Nola Hezretî Muhammed eleyhîsselatu wesselam riyê ku em tê re dimeşinê belkî dikê îsriya lê nereşînine. Ama di vê dewrê de îmtihana me jî heye. Bela û musîbet nolê dilopê baranê li ser me de jî dikê bibarin û em dikê rind zaniwin, Xweda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de dibêje, Estaizu billah, Welenebluwennekum bişey'im minel xewfin wel cu'i ve neqsin minel emwali wel enfusi wessemerat. Min win şandine ser dunyê, min win kirine nava îmtihanekê, care cara ez dikê we bi birçîbûnê, Bi tîbûnê, bi tirsê, bi mêl, bi cin. We îmtihan bikim ey îmtihan. Ellezîne îza esabethum musîbetun Wextê ku ew bela û musîbetana îsabete we dikin, li ser we de nolê baranê dibarin, Ku hûn bêjin, Qalû înna lîllah we înna îleyhî racîûn, Ya Rabbî em ji ba te hatin, vegerê me careke din li ba te ya Rabbî. Got hûn vê gotinê kaniwin bêjin. Înşellah semede we cennet heye cennet. Xwedê ji me re cennet we'd kiriye û dikê di serî me de jî bela û musîbet werine. Selama Xwedê li ser maşî tayê bê. Rehmeta Rebbê alemê li ser maşî tayê bê. Rebbil alemîn azze ve celle teslîmiyetê maşî tayê li hember Fîrawûn, dîrayetê maşî tayê li ser niga sekinandinê maşî tayê, wê îstîqametê maşî tayê, wê mêraniyê maşî tayê, wê şêraniyê maşî tayê nasîbê me kê jî di vê dewrê de înşellah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.